Xwişk û birayêt bawerdar, silav û rehmet û bereketêt Xwedê li ser we bin. Pisyara me ye ewro, erê eger insanek newêja neket, rojiya bigirît, rojiyêt we dirust in yan ne? Dê li ser wê hindê rawestin. Destpêka her tiştekî em wek bisulman tevît wê hê bizanîn, Her tiştekê Xwedê Teala ser me ferz kiri tevît em cîbecî bikeyn. Eger niwêj bît, rojî bît yan îbadetek dî bîtin em tevît wane cîbecî bikeyn. Ema eger însanek rojiyê bigirît ema niwêjê neket erê em dê şên bêjîn rojiya ew însaney qebîl nabît? Em naşên we bêjin. Bo çi? Çunke alimêd me li ser wê hindê fikrêd xwe yêd goti, şîrowêd xwe yêd kiri, yêd goti rast e, her îbadetek gelek yê bi qedr û qîmet e, her bisulmanek tebît ew îbadetêd Xwedê cî be cî bînîtin, ema eger însanek îbadetekî neket ya dîke biket, Nahête wê me'navê ku êka terk kire, ber wê hindê ya dîke nahête qebîlkirin, ev tişte nîye. Belê eger tu newêjê nekey, tu rojiyê bigire, bêguman ew rojiye dê bê xêr bîtin, dê kêmas bîtin, dê noqsan bîtin, tu nagehiye ewê xêrê ewa ku Xwedê Teala bo te aşkera kiri. Bo çi? Çunke tu lawekiyê emrê Xwedê cîd îne, ema lawek dî tu yê bê emriya Xwedê dikey. Delîl ser wê hindê çi ye ku eger miro newêja neket ema rojiya bigirît, Kanê ka ew rojiye dê durust bîtin yanî dê qebîl bît yan ne, belê dê qebîl bît çunke Xwedê Teala li Qur'ana pîroz da sûreyê Zîlzal da dibêjîtin her kesekê zerre û misqal xêrekî biket Xwedê Teala dê xêra bidetê. Evê zerre û misqal gunehekî xerabiyekî biket jî Xwedê Teala beramber ya evê gunehê dê cezay dete ew însanê. Vîca ew ayete delîl e, her îbadetekî mirov biketin eger yê bi xêr bîtin Xwedê qebîl kirbîtin Xwedê xêra evê îbadetê dê dete me însana. Belê gelê xwişk û biraya em wê hê bizanîn. Newêj îbadetek gelek gelek muhîm e û girîng e. Çunke newêj stûna dînê îslamê ye. Eger însane dînê xwe de newêj nebîtin evey kêmasiyeke zor mezin ya danaye dînê xwe de. Wekî gelek cara me digot Biheştî dê pisyarê li cehennemî ya ken dê bêjin erê hin bo çil ewê cehennemê de ezabê dikêşin, ev dê bêjin em li wan kesa bîn ewêd ku newêj nedikirin ber wên dê nekirina newêjê dibîte sebebê ezaba cehennemê. Ya duwê hedîsa Pêxember sallallahu aleyh we sellemi bijîtin roja qiyametê Pêşaka her tiştekî însan dê bi newêjê hête lêpirsîn. Eger newêjêt wi temam bin, Xwedê Teala dê destxweşiyê li îbadetê dê da jî ketin. Ema eger newêjêt wi kêmaz bin, newêjêt wi tam nebin, îbadetêt wi yê dîke wekî tozekî dê lê hên, dê bijiyên û dê xilas bin. Îja berwên dê newêj dînê me yê îslamê de gele gelek muhîm e. Em wihê jî bêjin newêj bo însanê îmandar gelek destxweş û sewêk têtin. Ema eger însanekî beramber Xwedê Teala yê rêzdar nebîtin, bo însane ew newêje gelek giran têt. Em dubare bêjin newêj gelek muhîm e, ema eger însanek newêjê neket, nahête wê me'nawê ku rojiya wi qebîl nabît, rojiya wi qebîl dibît. Ema rojiya wi kêmas dibît xêra wi kêm dibîtin. Dûmahîk em wihê bêjin bo biravêt xwe ewêt ku sistiyê li niwêjê da diken, hişyar bin niwêjêt xwe biken, bêemriya Xwedê neken, çunke niwêj gele gelek mihîm e li dînê me da, wihê jî em bîr nekeyn. Evê ku niwêjê neket nabîte kafir, ema kafir jî niwêjê nakin.